Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro meqlûbê ye. Ji bo çêkirina meqlûbê ji bo wê birinc divê. Mirîşk hindek kes ê heywana jî dikinê, ê pez bûyinê, goştê pez jî dikinê. Ji bo wê goşt divê û xweyê ye û qasî du kevçî mecî ye, bîbera reş e û kurkum e. Ji bo çêkirina goşt jî em ê goşt bikelînin, ewil em ê hinekî biqelînin, bihemsînin û dawiyê de em ê bikelînin. Ji bo goşt ji bo zenxa wê nemînê û û bêhna mirîşkê nebê jê re bîvas divê, em ê bîvas têkin û xar, wereq xar jê re divên. Bi xwe çêkirina meqlûbê jî yanî reng bi reng tê çêkirin. Hindek kes jê tenê becana dixinê û betata jî dixinê. Lê hindek kes jî tenê becana dixinê betata naxinê de. Ez ê vê carê betata jî têkim nav de. Niha em ê dest pê bikin goşt hinekî biqelînin û dawiyê de avê vala ser bikin. Şixulê du deqa em ê goşt biqelînin avê vala ser bikin em ê li bendê bin heta 20 deqa kê 25 deqa goştê hazir bibe û em ê dest pê bikin meqlûbê çê bikin. Ji bo ku em goşt biqelînin em ê kêmekî xwe têxkin navda. Me yanî bi qasî kevçîkî, kevçîkî biçûçik em ê xwayê têkin û ema kêmekî şoxlê hema hebikekî em ê bîberê reş têkin. Ev tenê ji bo bêhnê yanî ne ji bo ku rengê wê biguhartin yan jî tenê ji bo tama wê xweş bibe. Em ê niha daynin ser agir. Anaha şixulê du deqa wê li ser agir bimîne û em ê avê vala ser bikin. Bi xwe me gotibû şixulê du deqa wê li ser agir bimîne. Yanî hindek kes jê naqelînin jî, goşt naqelînin, tenê dixin avê de dikelînin. Lê werê piçikekî werê qelandin tama wê xweştir dibe. Min xwest ez biqelînim hikî min. Belê temaşevanên hêja, şixulê du deqa sê deqa goşt li ser agir me û hinekî Sor bî. Belê temaşevanên hêja em ê niha avê vala ser bikin. Bi xwe çêkirina meqlûbê me gotibû hindek jê tenê becana dikinê, hindek betat û becana dikinê de û hindek kes becanê sor jî dixinê lê ez becanê sor nakim nav de. Em niha avê vala bikin. Niha em ê li bendê bin heta hindek kefa xwe derxê em ê kefa wê bigirin û em dikarin piştî ku me kefa wê girt bîvaz û xar em têkin hêda. Belê temaşevanên hêja ji xwe niha me goşt danî ser heta goştê me hazir bibe em dikarin dest pê bikin becana biqeşêrin, betata biqeşêrin. Xwe qeşartina becana jî hindek kes yanî tenê wa xetxeta çêdikin û gişkî naqeşêrin û hindek jî giş diqeşêrin. Bi xwe ez gişkî naqeşêrim. Hindek xaçlê wê ji tê de hebe baştir e. Rengê becanê didê. Berê temaşevanên hêja ji xwe xistina becanê re ji nav meqlûbê de her hindek li gor zewqa wan dimînê çiqasî dixinê de. Bi qasî kîlok birince kîlok becanê reş min xistî nav de û kîlok betate. Yanî ne derûrî ye betat di nav de ne derûrî ye lê ez diximê de tama wê xweş dike. Bi xwe me gotibû yanî çêkirina meqlûbê cûr bi cûrê wê heye. Hindek jê birincê top jî dixin nav de ne ê dirêj e. Hindek jî ê dirêj dikinî de bi xwe me ê dirêj hazir kirî. Belê temaşevanên hêja em ê niha li goşt binirin û vegerin. Û bi xwe em ê niha dest pê bikin kefa wê bigirin. Te dî kef bi ser wê ketî gerek em kefê bigirin. Belê temaşevanên hêja ji xwe me gotibû em ê kefa wê bigirin eger dest pê bikê û bikelê nema tu dikarê kefê bigirê ji ber tu nale heqînê kefay dixwey. Îca em ê niha kefê bigirin û em dikarin bîbaz û wereqixar têxin nav de ji bo bêhna wê. Ji ber bêhna ferûcê heye. Tu bikê nekê îca bîbaz bêhna wê dikujî. Belê temaşevanên hêja baş xwe me kefa wê girt em dikarin agirê wê piçikekî hêdî bikin. Û em ê aniha dest pê bikin bîvazê têkin. Bi xwe bîvaz û me gotibû xar, xar bi qasî sê sê pel in. Em ê niha tevdanekê bidin wê û devê wê bigirin heya bi kelê şixulê 20 deqa 25 deqa belkî nîv saetê jî ji ber li gorî ferûcê dimîne. Belê temaşevanên hêja ji xwe qeşartina becana me xilas kir. Em ê niha wan hûr bikin. Em ê di ber re wan biqelînin û betata dest pê bikin biqeşêrin. Ji ber becan bes hat qeşartin reş dibê. Yanî tu nikanê wan bihêlê divê rasta rast bên qelandin. Niha me hûrkirina wan xilas kir, em ê dest pê bikin wan biqelînin ji ber becanê reş reş dibin. Heger hat qeşartin reş dibe. Me zeyta adî têk. Qasî du kas zeyta adî me xistê, me ger me dî têrê nekir em dikarin carek din têkin. Em ê daynin ser agir. Bi xwe destpêka wê agirê wê hindek bilind bê û wextê hindek zêd germ bû em dikarin agirê wê hêdî bikin. Belê temaşevanên hêja em ê niha li goşt binêrin çarikê. Kam binêrin çawa divê. Bi xwe goşt hîn jê re divê. Em ê niha becana bibin. Belê temaşevanên hêja em li bendê bûn hindek zêta me germ bibe wayî zêt germ bû em ê niha becana têkin. Belê temaşevanên hêja em yanî me gotiba em ê becana biqelînin lê em gelkî naqelînin. Tenê em rengekî dixin wê de hema zer bû em ê daynin yanî em newa becana sor sor bikin. Belê temaşevanên hêja me gotibû em bercana gelkî sor nakin hema rengek tê kefê wan em ê daynin awa niha em dikarin bercana derxînin ji ber temam bûye. Belê temaşevanên hêja aniha becan bi dawî bûn em dikarin agir vemirînin. Em ê wan derxînin ji nav zeytê û dest pê bikin betata biqeşêrin. Ji xwe em li benda becana neman ji ber me gotibû becan reş dibin em ê wan zûtir biqelînin. Em ê niha dest pê bikin batata biqeşîrin. Bi xwe batatê me paqijin jî em ê biqeşîrin û wan carek din bişûn û hûr bikin. Yanî piştî hat hûrkirin em naşûn. Em ê biqeşêrin û bişûn. Ji ber êkê bên qelandin wextê hat hûrkirin û hat şuştin gelkê avê dikişînê. Îca wê zeytê jî pir bixwe û dengê wan jî derdikevê. Gerek hinekî zûha bin û bên qelandin. Belê temaşevanên hêja ji xwe qeşartina betata jî me xilas kir. Em ê niha dest pê bikin wan bişûn û em ê bînin û hûr bikin. Ji xwe lepikê me jî qirêj bûn em ê van bavêjin. Belê temaşevanên hêja ji xwe me betat şuştin hazir kirin. Em ê dest pê bikin wa hûr bikin ji bo em wan jî biqelînin. Lê beriya em dest pê dikin betata hûr dikin em ê carekê li goşt binêrin ka binêrin goşt çawa bûye em ê vegerin. Xwe aniha goşt keliyaye, stewiyaye, em dikarin agirê wê vemirînin. Belê temaşevanên hêja ji xwe em li bendê bûn heta goşt keliya. Şixulê 25 deqe nîv saet çêbûye va goşt li ser agir bû, goşt hazir e. Em ê niha dest pê bikin batata hûr bikin û em ê wan biqelînin. Eynî zeyta me tê de becan qelandine, em dikarin tê de batata jî biqelînin tişt nabe. Bi xwe batat jî hindek kes wa girover hûr dikin. Lê min xwest ez wek becana becan hindek min dirêj jî hûr kirine ez betata jî were hûr kim. Berê temaşevanên hêja niha me hûrkirina wa jî xilas kir em ê dest pê bikin biqedînin. Ji bo çêkirina birincê jî tedî bi xwe çêkirina birincê hemû gişî yek yanî. Lê hindek kes jê birinca xwe şixulê nîv saetekê beriya ku çê bikin dinimînin, nerm dikin. Bi xwe ez nanimînim tenê ez ê bişûm paqij kim û em ê dest pê bikin çê bikin. Niha em betata biqelînin û em ê vegerin. Belê temaşevanên hêja ji xwe me zeyt danîbû ser agir hindek germ bûye em niha dikarin betata têkinê. Niha em ê qelbakê bidin wan û vegerin. Berê temaşevanên hêja ji xwe betat jî me xilas kirin qelandina wan. Em ê niha agirê wê bitefînin. Em ê betata derxin ji nav zeytê ji bo gilkî sor nebin. Bi xwe ev zeyt em dikarin bikar bînin. Di çêkirina meqlûbê de em karin vê zeytê têxin ji ber zeyt paqij e yanî. Û bi xwe tema betata ketiyê, tema becana ketiyê. Ava betat jî hazir in. Em ê niha dest pê bikin bînin goşt bînin. Em hinekî li bendê bûn heta çikê sar bû. Em ê niha wê bînin. Bi xwe çêkirina goşt di nav mexlûbê de her hindek bi rengekî çêdikin. Hindek kes jê tevlî hestiya dikin nav mexlûbê de lê ez tev hestiya nakimê. Hebikekî germ ji em ê li bendê bin hinekî sar jî bibê. Bi xwe ji ez ji hestiya vedikim yanî hestiya di nav de nahêlim. Îcar ji xwe germ e em niha nikarin ji hestiya bikin hemê piçikekî li bendê bin heta hinekî sar bibe. Belê temaşevanên hêja ji xwe me goşt xistibû tebekê de ji bo ku hinekî sar bibe em li bendê man şixulê deqakê didûa. Ez ê niha lepik li xwe kim. Lepikê me din qirêj bûbûn me hew avêt em dikarin yek din li xwe bikin. Ji xwe ji bo çêkirina meqlûbê tedî yanî hindek kes jê ferûca kamil a giştî bikar tînin, hindek jê tenê sîngê bikar tînin. Bi xwe ê me yanî ferûc giştî ye û ez ê niha dest pê bikim hestiyê we ji nav derxim ji ber ez tev hestiya nakim nav meqlûbê de. Hindek kes tev hestiya dikinê bes keyfa min jê re nayê ku ez tev hestiya têkim nav de. Belê temaşevanên hêja ji xwe me goşt ji hestiya kir me xilas kir em ê niha wê bidin alî û em ê dest pê bikin meqlûbê bitebqînin. Ji xwe destpêkê em ê behcana têkin. Berê temaşevanên hêja ji xwe becan me danî bû di bin wê de destpêkê me becan danî em ê niha dest pê bikin betata daynin. Ew jî eynî wek becan tê sefandin, betat jî tê sefandin. Belê temaşevanên hêja ji xwe betat jî qatek me di binî re danî em ê niha dest pê bikin goşt daynin wê jî qatekê daynin. Û dest pê bikin birincê jî qatik û dawiyê de carek din betata û goşt yanî qatik din em ê dayînin. Belê temaşevanên hêja ji xwe me qatik goşt jî xist nav de em ê niha qatik birinc Têkin û vegerin batat qatik din têkin û goşt qatik din têkin û vegerin carik din birincê. Ji xwe çêkirina meqlûbê ti biharatê wana zêde ti jê re bêjî divê nabê tenê ji bo meqlûbê bîbera reş e û mecî ye û kurkum û xweyî ye. Ji xwe xweyî jî tedî me xistibû berê me xistibû nav goşt Da jî û em ê mecî jî têkin, mecî jî hindek xaya wê heye. Em ê niha dest pê bikin bîbera reş têkin. Ew kurkum. Şuxlê kevçikî biçûçik bîbera reş û kevçikî biçûçik kurkum e. Em Yanî ew qasa zêde nakin. Mecî bi qasî di kevçik çûçikin e. Hinekî mecî zêde ye. Û bi qasî kevçik biçûçik jî em ê xweyê têkin û dawiyê de em dikarin xweya wê yanî tam jî bikin. Em niha dikarin li hev xin ji bo tebla wê birincê wê gişkî hevdu bibînê. Em ê tev bidin û em ê li ser goşt bitebiqînin. Em niha qatik birinc têkin. Em ê vegerin niha batata li ser wê carik dê dayînin. Û carek din em ê qatik goşt jî daynin. Ew birincê din em ê vala bikin. Belê temaşevanên hêja ji xwe niha me birinca wê jî tebiqand. Ava ku me pê goşt kelandibû em ê wê avê bikar bînin li ser meqlûbê. Bi qasî du tasik birinc bû em karin çar tasik av têkinê. Belê temaşevanên hêja em ê niha meqlûbê bigirin daynin ser agir. Şixulê 20 deqa 25 deqa em daynin ser agir wê hazir bibe. Bi xwe me gotibû yanî ji bo çêkirina meqlûbê me gotibû zeyta ku me tê de betat û becan qelandine em ê bi kar bînin bi qasî du kevçiya em ê zeytê vala kin. Belê temaşevanên hêja ji xwe me xwarina xwe danî bû ser agir. Em ê li bendê bin şixulê 20 deqakê. Heta xwarina me amade bibe em ê niha dest pê bikin selatê çêbikin. Selatê xiyara û mast. Ji xwe hindek kes ji wê re dibêjin selatê xiyara û mast, hindek kes jê re dibêjin caciq. De nizanim her kes li gorî xwe çi navî lê dike. Em ê niha dest pê bikin wê xiyara hûr bikin. Lê beriya em xiyara hûr bikin divê em mast çê bikin. Ji bo çêkirina mast ji bo wê xweyê dibê nene û sîr û xiyar. Em ê niha mast çê bikin dest pê bikin nene têkin. Û xwe bi qasî kevçikî ye yanî car din me re dikanê lê jî binirê. Bi xwe xweyê me xistî nav sîra de jî ji bo wê xweya wê kêm em ê niha têkin nav de dawiyê de me re dikarî dîsa lê binirê ka kêm bê me re têkê. Bi qasî sê hebik sîr me hazir kiribû kutaye. Bi xwe di nav vê xwarinê de hindek kes sîra hûr dikin, hindek kes jî dikutin. Em ê niha wê tev bidin. Li gorî wê divê mast hazir be û xiyara hûr ke û bavêjê nav de. Ez ê niha wa bikim. Bi xwe ve niha mast hazir e em ê dest pê bikin xiyara hûr kin û têkin nav mast. Bi xwe çêkirina vê xwarinê hindek kes jê xiyara diqeşêrin. Ez naqeşêrim, ez tev qaşilê wê dikim nav de. Û hindek ji xwe jî yanî hûrkirina wê jî cuda tê hûrkirin. Hindek hûr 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 dikin. Lê ez hûr hûr nakim, ez ê wek wana hûr bikim werê bêlînim. Belê temaşevanên hêja ji xwe çêkirina meqlûbê me gotibû yanî li her herêmê tê çêkirin, her cihê tê çêkirin. Ji bo çêkirina wê jî her hindek yanî tiştekî di ber re çêdikin. Hindek vê selatê di ber re çêdikin, hindek selatê xiyar û becan di ber re jî tê çêkirin. Lê ez Selatê xiyar û mast çêdikim. Bi xwe yanî xweş e, her du jî xweş in. Selatê mast û xiyar jî dibe re xweş e, ê selatayê vecan û xiyar jî dibe re çêdibê. Yanî ew li ser zewqa însan dimîne, kî çi hez dike dixwaze wê çêbike. Belê temaşevanên hêja ji xwe me xiyar jî hûr kirin hazir in. Em ê niha wê tev bidin salatê li nav hevdu bixwin û em ê dest pê bikin lê binirin ka xwarina me çawa bû. Ez bawer im kêmik ji xwarinê re jî maye hew jî çêbû. Em niha karin salatê tev bidin û em ê lê binêrin. Vay niha salata hazir e em ê lê binêrin xwarina me ka çawa bû û em ê vegerin. Belê temaşevanên hêja ji xwe va bû derdorî 20 deqe 25 deqe çêbû xwarina me li ser agire. Aniha we xwarin hazir bûye em ê agirê wê vemirînin û em ê li bendê bin şixulê 5 deqa ji bo birinca me xwe berdê û xwarina me amade bû. Belê temaşevanên hêja ji xwe selata wayê hazir e em ê niha selata têkin sînîka de û em ê lê binêrin ji xwe xwarin jî hazir bûye. Vay salata niha hazir bûye em ê xwarinê bînin. Ji xwe xwarin şixulê 5 deqakê heye me Agirê wê vemirandî ji ber heta hindek birinc xwe berda em li bendê man. Em ê niha wê bînin. Wayê niha birinc jî hazir e em ê wê biqulibînin. Bi xwe sêniya me hindekî biçûçik jî belkî têrê neke. Belê temaşevanên hêja ji xwe xwarina miqlûbê îro xwarina me bû. Vayê xwarin hazir bûye. Efiyet û nişîjan bê. Heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.